Ji bona merhela me ya çem rastî teqrîben du roj mane aliyê bi gotî quble de kam lê xilas bibî. Nuqtekî me ya ba cisir ew jî rojek di do tenê jê re dibin. Cisirê Newroz ew ew cisir maye teqrîben du roj jê re ew jî dibin yanî xîlalê pênc roja gerek ev çemê me berdewam dibê li xilas dibê. Wekî dî ji bo piştî wê nake re em merhela xwe ya duyemîn em dest pê dikin dabîta xwe em derdixin û hem wek gotî hesinê cisir dora ênakê me gotibû em ê hesin bikin. Piştî wê merhelê me merhela xwe ya hesin deynin ji bo mesela gemarê paqijiyê kes zarok hem nekevne tê de hem gemarê navêjne tê de. Niha pênc roj dî teqrîben wê ya paqijiyê berdewam bike xilas dibe yanî ber xilasekê. Gemarbûn rastî milet me re ne alîkar e yanî niha ji ber wê yekê me gotiye merhela duyemîn da bîtê min derxin ji bo du roj sê roja hem li wê dirkê wek parastin kî jê re bike milet navêje tê de ji ber piştî cihn jê têne paqijkirin pey me re milet Dîsa qerê jî tavêjê navê. Rastî berî niha jî me bengewazî me bakiriye milet û arîkar bin me re. Yanî ti gemarê navêjinê de rastî piştî wê nakê tê avêtin ne ku nayê avêtin. Niha me gotiye me yê dabîte derxin çend rojan vê merhelê de dabîte derkevê û hem hişyarkirinekî jî bidê mihelata û malbata ê derdoreyê ne ji bo kes tiştekî navêjê.